Ez ê vê vîdeoyê parve bikim, lê ez hêvî kim ti gotin û xeber û sixêf ji min re newin gelî bav û bapîra û gelî miletê Şingalê ji ber ku telefon ji min re tên dibêjin miletê me biya te dikê bê ma ti şîretan ji bona van întîxabata li wan nakî. Întîxabat yan hilbijartin we 50 însanî xwe hilbijartiye. Goti Şingaliya tev de teqsîmî her pênc cihî bikê qurbana çavê we û ji xeynî êgo naçin û ji întîxabata fêm nakin. Yanî her yekê libik digihê wan û talî jî hûn ê bibînin yekî Şingalî jî derbasî wî berlemanî nabe û nakeve wî berlemanî. Ji ber ku rehma Xwedê li miriyê we û bavê min bê, bavê min a ku pêxemberê ometê Mihemed Em ê îhtiramkê ji wan re bigirin ji ber ku me navê pêxemberê wan got aleyhi efdal selat û selam wek ew dibêjin. Na ew jî êciz nebin. Got Êzîdî bû ji qehrê Êzîdiya çû dînkî xwe yî nû çêkir. Vêca min hedidandiye bê ma kujan Êzîdî ne ez dibêjim Şingalî bû. Şingalî bû ji qehrê Şingaliya çû Sehrayê re derket û li wê derê ji xwe re dînik çêkir. Vêce li vê derê qurbana çavê we. Mesîrê Êzîdatiyê gelek cara ket destê we û mesîrê avakirina dewletekî Êzîdiya ket destê we, we xera kir. Mesîrê avakirina eqlîmkî ket destê we, we xera kir. Qeweta herî mezin li destê we de û tevlî çiyakî hûn kêrî wê qewetê nayên. Tifaqa Êzîdatiyê tev di destê we de ye û ji we bêtifaqtir nina. Fermanek bi serê we dihat ku tiştek nehiştin û ku nekirin dijmin ez ê bê DAIŞ Dewlet el Xîlafa bi serê we de dîsa bû karê metha û karê wesfa û karê xwe pê mezin kirin û DAIŞ heta negirt neket nav ma û DAIŞ neskir neşkest piştî berê xwe da ma û me DAIŞ şikênand. Birayê min van qîl û qalê halo dibêjin. Dewlet hatin û bora rûniştin got cinosayd bi serê we de hatiye ka çend kesa bînin ta em tişkî ji we re bikin dîsa we Xwe nekir yek û xwe nekir tifaqek û we destê xwe neda destê hev û ser conosayda xwe jê nesekinîn û we ti cara ya baş û ya xêrê ji hevde re nexwestiya û hûn wek qewmê kewê hûn li dijî hev in û ne rast in bi hev re hûn xedirê li hev dikin hûn xêra hev di naxwazin hûn ji hev di êciz in dijminatiya berê hê ew heq di dilê we de ya. Ji dilê we derneketiye û di ser vî halê jî de hûn dixwazin serkêşaya Êzîdatiyê û Êzîdiya tev de bikin. Bi rastî em ez bi xwe wek qehreman Êzîdî ez te ew ê di we de nabînim serketinê. Dilê xwe negire ji min. Ji ber ku kêfa min ji we re tê ez van gotina ji we re dibêjim. Ez dixwazim we bihejînim. We bihejînim ta hûn bi xwe bihesin. Ez nehatime we bikenînim. Ji ber ku hûn ji hejandinê aciz in. Aciz in. Gelek cara hin ki ji we ji min re binivîsin yan denga ji min re bişînin. Em taca serê teyna û em şingalî çilo qebûl dikin yekî wek te halo zimanê xwe li ser me dirêj bike. Na ez zimanê xwe li ser we dirêj dikim. Wehş digo ez zimanê xwe li ser we dirêj bikim. Û we hişt alem zimanê xwe li ser êzîdatiyê tev de dirêj bike. Û we zimanê xelkê li xwe vekir û sûc sûcê we ye. Heger gotinik dibêjê heger ti qenc bûa û yan jî ti berxik bûa tê li devê deriyê bavû bûa. Lê ti ne berxikî û ti ne kehrikî birayê. Ti kewî, ti ed û qewmê xwe yî. Vêje di vêyan întîxabata de carkê carkê bibin merov û carkê bibin yek û carkê destê xwe bidin destê hev û bes vê xidirê li êzîdatiyê bikin gelî şingaliya bes e ji we re bes. Bes e bes vê xidirê li êzîdatiyê bikin. Û bes werin medhê xwe bikin bê heger Êzîdîk li dinyayê hebê em Şingalî ne. Ez bawer nakim heger Êzîdîk li dinyayê hebê ku bes ew Şingalî bin. Ji ber ku her kes însanê Êzîdî xwe dibînê bi Êzîdatiya xwe serbilind e û ti deverê Êzîdiya û ti terefê Êzîdiya rê û derfet neda ku fermanik were serê wan û ev ecêbe bi serê wan de bê û ti Êzîdiyê dinyayê neçûne 11 sala di kempa de rûniştine ji bona birincikê û avikek serşoriyê û ti Êzîdiyê dinyayê jî wek we bi rastî qibhet bi serê Êzîdatiyê de nanîne. Ez zanim hûn ê gelekî ji van gotina ji min êz bibin û ez zanim hûn ê gelek xeber û peyva jî ji min re bêjin. Li carek tenê bibin êzîdiyê êzîdî. Nebin êzîdiyê suxtekariyê. Ne bibin êzîdiyê fenûhîla. Bibin êzîdiyê êzîdî carek tenê di heyata xwe de. Di van întîxabata de destê xwe bidin destê hev. Pênc şeş insana ji xwe re bineqînin. Sala cara çûyî beriya çar sala ji we re heq derket ku neh kursiyê we di berleman de çêbibin. Heft kursî jê derketin ê Partî Demokratî Kurdistan, partiya cenabê Serok Mesûd Berzanî. Û vê bêtifaqiya xwe nekin stûyê camêrê Kurdan, ne bê partiyê Kurdan nahêlin. Partiyê Kurdan neketine pêşiya we. Û ti Kurd neketiya pêşiya tifaqa we ku ûn xwe bi tifaq nekin. Wexta ku ûn xwe bifiroşin, wexta ku ûn li meslehata xwe û berjewendiyê xwe yê şexsî digerin û ne li ya Şingalê û ne li ya Êzîdatiyê. Wexta ku ûn ne rast bin bi hev re. Wexta ku ûn destê xwe nedin destê hev, baweriya we li hev di nayê, ne sûcê camêrê Kurda ye û ehzabê Kurda ye û ne sûcê qehreman Êzîdiyê jî. Birayê min, gelî Şingaliya, ez ji we hez dikim, ez dilê we maç dikim, hûn tac ala re's in û bi rastî heger dilê min ne bi we ve bûa, min ev ştegalî û gotinê halo jî min li we cihê we nadan. Hengî dilê min bo ve ye ez van gotina ji we re bêjim. We gelek caran mesîrê êzîdatiyê feşiland û mesîrê êzîdiya we bi helakê de anî. Carkê destê xwe bidin destê hev û carkê bi tifaq bibin ji xwe re, ne ji me re, ji xwe re ji bona xwe. Demik xweş û geş ji bona her şingalîkî dilpak û dilgeş û serketinê ji we re dixwazim. Gelî şingaliyê me, serketinê ji we re dixwazim û ez hêvî kim hûn bi ser kevin û hûn bibin mezinê me êzîdiya û serkêşayê û mezinatiya êzîdatiyê û hûn bi rê ve bibin. Ez ê gelkî bo serbilind bim. Dem baş ji we re.